Nalîn Kirho bi hêvî û armancekê berê xwe dide navenda sekna jinan da ku xwe fêrî çend karan bike. Ew di destpêka ciwantiya xwe de ye, lê bi vîneke geş xwe ji bo pêşerojê amade dike. Kirho diyar dike ku keçên ciwan jî mîna wê dikarin xwedî li xwe derkevin û bi serbilindayî projeyên taybet di nav civakê de ji bo xwe vekin. Hatine vê derê Weqfa Jinê de xwe fêr bikin ji bo siba karek destê me de hebe, şehadek destê me de hebe, ji bo siba em karibin projeyekê ji bo xwe bidin avakirin. Û derve esar pir biha ne, ne minasib in ji bo her kesî, li vê derê esar baş in. Saziya Sekna Jinên Azad ku beşek ji saziyên civaka sivîl e û li gelek welatê cîhanê hatiye avakirin, li Rojava jî çend projeyên biçûk û mezin dane destpêkirin û bi hevkariya rêxistinên navdewletî jî çalakiyan pêk tîne. Wekî dayîna perwerdeyên dirûtin tundurustî û kuafêrtî. Her wiha lidarxistina civînên taybet bi xelkên deverê re li ser tundûtijiya li dijî jinan û parastina mafê wan. Em weke Sekna Jinê Azad li herêma Dêrikê 5 mekatibê me hene. Armancê me yê esasî em wa jinê kesî xwedî li wa dernekeve em xwedî li wa derdikevin. Cem me perwerde hene. Perwerdê tendirustî cem me heye, perwerdê xiyata cem me heye, perwerdê kofêrtî cem me heye. Ew jinê gotêne cem we em we xweşik fêr dikin heta cem me derdikevin fi'len ino xibret cem we çê dibe. Mamosteya dirûtinê Dalya Elî diyar dike ku perwerdeyên jinan nêzî du mehan bi dawî dibin û paşê jî ew bawernameyên fermî distînin da ku karîbin projeyên taybet ji bo xwe vekin ango jî di nav saziyên deverê de û li welatên ku ev sazî lê heye li gor derfetên kar yên heyî cih bigirin. Elî dibêje ku heta wekî roja îro bi sedan jin ji vê navendê derçûne. Ez dewravê xiyata didim û derba xiyata me zêdeyî 50 jin xericîne niha û niha pêşî em wa dielmên qiyasata çilo qiyasata digirin û Ser caw em wa dielimênin û wa dielimêne ser mekîna. Mudeta wêna du heyv in, heyvek nezeriye û heyvek emeliye û elhemdulillah keçik hemû dielimin û şehadatê xwe distênin. Hêjayî balkişandinê ye ku ji dema guhertinên ku li Sûriyê çêbûyî û bi taybet li herêmên Kurdan ku heta wekî roja îro şer berdewam e, saziyên piştgiriya jinan yên ji civaka sivîl in bi çalakiyên xwe yên bi armanca fêrkirin û hişyariya jinê berdewam in û jinên deverê jî bi vê yekê kêfxweş in, nexasim ku ew çaverê ne ku di demê pêş de bi roleke hîn meztir di civakê de cihê xwe bigirin û mafê wan hîn jî were parastin. Jîro Mîtanî, Dengê Amerîka, Dêrik.